Papora veguhastina mirovan bi navê Aquarius li ser rêka deryayê bi hevkariya papora D'Italia û Orionî roja Yekşembiyê 629 penaber gehandine axa Îtalya. Hefteya borî ew penaber ji ser deryaya Lîbya ji destê qaçaxçiyan hatibûne rizgarkirin, piştî Îtalya û Malta ew qebîl nekirin, hikûmeta Îspanya ew wergirtin. Her wesa roja heyîniyê 903 penaberên dijî ji aliyê polîsên hêza deryayî ya Îspanya ve ji tengeya Cebel Tariq hatibûne rizgarkirin. Por parte del gobierno Hikûmeta Îspanya biryar daye ku qedirdaniyeke zêde li van penaberan bigire bo 45 rojan ji ber sedemên mirovantiyê. Karbidestên Îspanya dibêjin li gor yasaya Îspanya ew dê mafê penaberiyê bidine wan û Fransa jî ew penaberên bixwazin biçine Fransa wê werbigirit. Lê Elmanya li ser pirsgirêka dawiya penaberan bêdeng e. Ev çende di siyaset û serkirdayetiya rawêjkara Elmanya Angela Merkel bûye cihê pirsyarê. Welatên Ewropiyên Başûr nîgeran in li ser rêjeya pir mezin ya penaberan ji bo welatên wan. Ew dixwazin Yeketiya Ewropa yasayekê çêke ku vê bargiraniyê li ser hemî welatan sivik bike. Dobbiamo creare Pêdivî em senterên rêkûpêk ku li gor pîvanên Ewropî bin çê bikin li wan welatên penaber jê tên û yên lê da dibezin. Ev dê asankariyê bike ji bo wan kesên daxwaza penaberiyê dikin. Roja Yekşembiyê Papa Francis bang li welatan kir ku şîna xelkê han bidin ku harîkariya penaberan bikin, ew bi xwe bigehine peymanekê. Auspico che gli stati coinvolti Ez hêvîdar im ew welatên bi karûbarên penabera radibin bigehine peymanekê digel berpirsyaretiye, mirovanetiyê û harîkariya wê xelkê bikin ewa bi zorî ji welatên xwe hatine derkirin. Em hemû hatine gazîkirin da bi hawara wan da biçîn û wan nas bikîn û hebûna wan di nav civakê de bilind binirxînîn. Qanûnek ya Yeketiya Ewropa bi navê yasaya Dublin ku welatên endam destnîşan dike ji bo ew kesên daxwaza mafê penaberiyê dikin karûbarê wan bi cih bikin. Ev yek jî barekî giran e ji bo ew welatên ser deryaya naverast wekî Yunan, Malta û Îtalya ku behra pitir ji penaberan li wêrê têne xwar.